Dem Parti, Partiya Herêmên Demokratîk DBP û Platforma Saziyên Demokratîk ji bo rêberê PKK Abdullah Öcalan li Amedê meş û mîtînga mafê hêviyê li dar xistin. Beşdarên mîtîngê li ber girtîgeha Tîpa E a Amedê kom bûn bi duruşma û bi pankartên mafê hêviyê azadî û edaletê ji bo rêberê PKK Öcalan daxwaza mafê hêviyê kirin. Hêviya me ew e hem bi rêz Öcalan hem hevalê wî hem ê ku 25 salan zîndanê de raza bitin hemû jî ew mafê wan ê hêviyê bêdanîn Tirkiye jî tevlî vê qanûnên Ewropayî bibe. Meşa mafê hêviyê ku hevseroka DBP parlamenter û welatî beşdar bûn bi Diyarbukir heta taxa ofîsê ya Yenîşehîrê bidome. Lê asayîşa Amedê rê nedan û girseya beşdar di nîveka meşê de hatin rawestandin. Eğer aşitî tê xwastin bi aşitiyê samimiyetê tê karanîn hela aşitî û pêşengtiya vê aşitiyê rêberê gelê Kurd Birêz Abdullah Öcalan viya dike. Lazim e ki iktidar û devlet jî vê îradê bibîne gora vî îradê gav bavêje. Mafê hêviyê hêviya azadiyê ye, mafê hêviyê hêviya aşitiyê ye, mafê hêviyê hêviya behevra jiyandina wekev e. Di dawiya meşê de hevseroka DBP Çiğdem Kılıçgün Uçar rexne li Komisyona Hevgirtina Netewî, Biratî û Demokrasiyê kir û ji bo bicîhanîna mafê hêviyê bank li desthilatê kir. Bakın mecliste bir komisyon kuruldu. Sayın Öcalan'la görüşüp görüşmemeyi tartışıyorlar. Komisyona buradan hatırlatalım. Mecliste kurulan komisyon Sayın Öcalan'ın inancıyla, Sayın Öcalan'ın ısrarıyla, Sayın Öcalan'ın iradesiyle kurulmuştur. Yol alabilmek için yapılacak en kritik şey Sayın Öcalan'la görüşmektir. Meşa kudbin tevdîrên berfirehê ewlehîya Amedê de hat li darxistin bi gotara hevseroka DBP û bi govend û dîlan bi dawî bû. Abdulselim Akincê Rûda, Amed.